Navê Xwedê mezin û dilovan. Bi xêr bên gelê hevala bo êkem wan e ku dê li ser C# form application paneya Xwedê. Em dê dest pêkin ku em ça dişin projeyekê bi xwe çêkin. Em dê çi vêrê dest pêkê çine new project. Klikê ser new project kein. Dê ev window bo me vebît. El vêrê em dê visual C# select kein. Paşê li vêrê Windows Form Application. El vêrê em dê Windows Form Application bikarînin. Em konsolê bikar nayînin. Eger em PTV bûn em dê zivirîne konsol. El Windows Form Applicationê ku li vêrê name ku ev e navê projectê me em dê navê kine first project. Ev e jî li vêrê location e ku em locationê xwe ku em proje xwe kêrê save bikin. Vêrê em şin browse, çine browse li vêrê ew cihê me vêt em dê dê xezin ku my computer û çine nav CD û okey. Ew berîngê min ê tenê ji ber hindê ve first project ji min a heye ji ber hindê ew error a bo me hat. Belê em dê biçekî xwe lê girîn û ev e form bo me vebî. Ev e êkem form e ku êkem project e em dê ser şokê. El vêrê dê karê me hemî li ser li vê wacihê bît, li vê wacihê, li vê formê ku em çin gelek proja ku mezin û biçîk bin em li ser vêrê karê xwe li ser bikin û dirust bikin. El vêrê me toolbox a hey ku hemî toolbox in ku kar gelek karê ser em dê gelek kara li ser kein. El buton wek checkbox û heta dumayekê grobox û heta dumayê. Eger bû nimûne te ev toolbox el vêrê nebû dê çiye view. Ji view diçe toolbox klikê ser ke dê te vêrê ve. Her wasa solution explorer ku formê te û designê formê û kodê te hemî dê li vêrê bin. Her wasa properties ku ev e properties formê me ne. Eger em klikê ser formê bikin û bêne vêrê navê formê me kiriye form one ku li vêrê diyar text ev e navê formê em şên guherîn. Em kîne my form. Eger em klikê bikin dibite my form. Her wasa start position ku demê em execute dikin formê xwe em projectê xwe windowê me ev formê me dê ête rexekê ku li vêrê ye. Eger me vêt em bîne nîveka şaşê em dê klikê li vêrê kein start position her wasa center screen klikê li ser kein execute kein dê te nîvekê wekî diyar li vêrê bo ev e. Her wasa me gelek properties dît heyên wekî show icon, iconî berzekîn, diyarkîne ve. Her wasa eger me vêt eger project erebî bû an jî kurdî bû tu bi xwe formê xwe lê bigorî cihê wan wekî tu vê bike true, left to right ev e jî ku dê formê te bileks ket. Ev e wê salahiyet dide te ku tu bişê formê xwe bileks key. Eger ne dê vî şêweyê diyar bît. Eger false bît ev jî dikine no wekî berê. Her wasa el vêrê minimize box ku dê vê minimize welê ke tu tewşiya nebin tu minimize key. Eger false bît biborin. Eger false bît, heke em bîne xwarê, biborin min maximize box kire false. Me ew şiyanînin kîne max ku windowya me hemiyê bigirt wekî visualî xwe. Her wasa ev e minimize, minimize box kîne false ew çû berze bû. Eger maximize box bîne ve dê minimize diyar ket belê her em neşin bîne xwar. Dîkîne true. Her wasa me locationay ew jî her wasa kutubşê formê xwe biye ew locationê te vê ser şaşê biyê. Her wasa li vêrê icon eger te iconek hebît tu bi xwe iconekê daniye ser formê cihê vî iconî form border style sizable ew demê tu formê xwe execute dike proje xwe ew formê te eger sizable bît te ew şiyanê te tu tehekûmê pê bikî û biçî ku mezin kî belê me gelek propertiesê ten ku ew jî fixed dialog e, fixed 3D e, fixed single, fixed to Windows, sizable to Windows. Eger em kine fixed single me ew şiyan nînin em mezin û biçîkin. Yani xwe ew sehme jî nayê. Her wasa rengê formî li vêrê em şên rengê formî guhorîn bo rengekî dî em bînin wekî risasyekê li vêrê em di wî rengî de ne serê me vêt bo nimûne ev reng e. Her wasa li vêrê name ev name geleke giring e projeyê form application da ne bi tenê name formî name buttonî gem buttonekê klîkî berdewam ser bikêşîn û bîne ser formî ev e name button one. Ku em şên navê wî biguhorîn her wasa li vêrê bes dê wanê bê dam dê bitir behs keyn. Her wasa li vêrê me form one ku ev e me got navê formê me bû. Demê me ev butone înayê demê ev butone me înaye înaye danaye ser formî. Et form design ne ku ew xwe bo me vî formî kodî dirust dikir. Belê heta vêrê dê em dê rawestîn û bo wanê dibêt paneya xwe dê em dê pitir berfirehtir behs kin.